Ayakkabı boyacılığı yapıyorum. Kendim rahatsızım. İlaçla yaşayan bir insanım. An, varım yokum evvel Allah sonra da bu sandığa bakıyorum. Çalışmadığım günlere aç kalıyorum. Kiramı veremiyorum. Çok maddi durumum zayıftır. İlaçla yaşayan bir insanım. Kendim de devamlı teşekkür kullanıyorum. An, kirada oturuyorum. Kira paramı ödeyemiyorum. Yarısı da ceryana suya gidiyor. Yani Allah evvel Allah sonra da artık Allah'tan ümidimizi kesmiyor. Başka bir yapacağım bir kudret yoktur. Buraya geldim mi az buçuk biraz kendimi dolandırıyorum. Gelmedim mi aç kalıyorum. Komşular çok zaman komşular yardım ediyor bana. Buraya da gelmediğim gün acım. Öyle gün olmuşum. Babalık boyuma açık söyleyeyim gerçeği ben haftalarla aç kalmışım. Komşular ha burada çevre, ha Erzanı'ya kadar Allah razı olsun ilaçlarımı çok zaman ben bedava veriyor, para almıyor benden. Durumumu biliyorlar yani. Garibanlara bir el atsın, yardım etsin, düşenleri kaldırsın. Kalkanları değil, iş düşenleri kaldırsın. Türk milleti yaşıyoruz ama nasıl yaşıyoruz? Evet, sahnenin başında dolanıp o merfet değil, bir de gelsin garibanlardan sorsun. Bir eve su götüremiyoruz, su. Yani amburo olmasa bir su alıp da evime götüremiyorum. Gelsin soruştursunlar, sorsun. Kirada oturduğum evin kirası da eve de baksa haşa buradan köpek o evde durmaz. Ama mecbur kalıyorum. Diğer eve çıkacağım, adam benden 10 milyar kira istiyor. Ben nasıl ödeyeyim bunu? Söyleyin, vicdanınız kabul etse ben de yapayım bunu. Şoförüm ben. Minibüsçüyüm aynı zamanda. 26 senedir minibüsçülük yapıyorum. Yetiştiremiyoruz vergilere, mazota. Üzerine koyduğumuz zaman da yolcu da çok sıkıntılı duruma düşüyor. Yani Abi bize kızıyor bir. Yolcu şikayet ediyor. Biz kime şikayet edeceğiz? Şu anda siviller 60 lira, öğrenciye 50 lira alıyoruz. Anlıyorum. Ama normalde rayışımız 90 lira. Rayıştan alamıyoruz. Bak sürecini görmedik, bir şey görmedik. Ortalıkta bir şey yok ki. Yani ilerideki sürece bağlı. Süreç ilerleyince ona göre güveneceğiz. Tabii yani barış, insanların barış içinde yaşaması refahı da arttırır, ekonomiyi de güzelleştirir. Yani kötü bir şey değil ki. İsteriz ki barış olsun. Her tişti bira mezita babiye ekonomi Türkiye'de tüne çökmüş bir millet idare ne ke valla xuxayiye gelek xuxunu kar xuxayı bikin. Yek emekli zaten az xu şahsi xu emekli me kredi darudini 15 milyara deme kredi çarda pound, çarda hezar, şahsi çil, çarşı şiz poundu istiyorum. Bak, zarime yardım yenereme idare ne. Duruma millet zaf kritike, zaf perişanım. Pahalılık başını alıp gitmiyor. Şey demiyor ki sen niye bunu böyle böyle. Bu adam mesela elmayı veriyor 25 lira, ileri gidiyorsun 85 lira. Ya sen bu adama niye ceza vermiyorsun arkadaşım ya? Ya ben mesela 65 yaşı alıyorum. Ben ne yapacağım? Ne vereceğim? Doğalgaz 5 milyon geliyor. Erliktir, temizdir, artık kimse ölmesin, kimseyi öldürmesin. Hepsi biz kardeşiz. Bu ve giranayı, hamit iş girana, çunu het kirine, biçük eme, min çar penç zar biçük ha, mal xwe min emekliye. Mesela yet çi iş nine, iş nav dest kevitin. Mesela çi ke çi ji askeri ücreti ji nadene, çi ke çu ji şûl nine, şûlî nadene. Yani zor durumda her estine ne, yani her kes, yani nalwane, nal cülemerge, nal çarda, yani kiraya tatin en yetkim, yet tatin, yani günah mesele. Hakem rübdayna keci, la maji, ev, o emva o ya kullanmışken da piçek, emji xwaşiye beyin. Mesela ne biçke me xwaşiye nabetin, em nabeyin, çü millet nabetin. Yani ber, akudej husana qatitin. Ve servet işli baxıvın. Mesela günah ne? Biçke me hemi gencin, ama hüne va genci hem yod bin. Aha, yeçin dükana çet işte erzan, erzan. Debejim, debe, milyara ki kemtir nine. Pênc sada, şeş sada, heft sada, yani günah. Akudejin herkese bu kiraya, mesela ya evlenmiş bin, kira gele giran neşeni. Ne evlenmiş bin. Ne kiç evlenmiş bin, ne kur evlenmiş bin. Yani gelek nexweş e. Millet hemî çû Avrupa. Avrupa jî ekû gotî şer re husa nexweş e. Hemî tên ve malê xwe. Modê ku Yani zor durume de herkes. Yani ev hemî hemî gencin, eyalê me genc min sê çar eyalê min yê bûşê de çi şûr nîne. Ji mesela em ji hez kin yani tiştê erzaniye kevî vê dünyayê. Yani gunehe mesela de ku mecbur her kel mala xwe rûniştî. İş heke iş hebît bila mesela şûlekî bike. Şûlek hebîtin bila yani giran bî. Belê ne şûle û para jî çi pê nihaytin. Hewsa mesela heke em ji hez kin Xudê hene ki hez nekin erebê welê hatî çi kes neşê bikirît. Xaniyet welê hatî çi kes neşê bikirît. Mesela her tiştekî we giran bî. Nan heta niha çendê bî hêj zam hat. Her tiştek her tiştekê zam hatî. Herê bi Xudê. Dê televizyona da bêjin azadiya çi azadî nîne. Her dê bêjin tişt erzan e hindî tu her re dikane hindî digiran e. Heke bi Xudê ez ji hez kem yanî niha tu dê dê te bêjin mesela tu dê çi şûlekê de hevalê te nî tu tu üzülmüş bî. Ev zor mesela çi kesî iş nîne. Hem usul ev Aku de %70'e kadar kar keş şul heye. Eki şul nîne. Ya çi hebît erzanî hebît. Behsê xwe her keseke mutlu bîtin. Biçûk me hemî yê çûy bîstê 25 sal yê işsizin, sihê işsizin, kadrolî nînin. Açıxê yê şûl dikin. Hindek bê sîgortê dan şûlî guneh e. Abi em hez kin, çawa em hez nekin? Ma em hez nekin ev xwîna rasît, ev sürece rasît, ew ku gotî xweşî bihêtin dünyayê, mutluluk bihêtin, huzur bihêt, keyfxweşî bihêt. Yani Emliye turistin, turizm ya me. Ew geryane, vexane turistane, otelê wane, cih razane wane em pê wa ilgilenmiştin. Wala turist hatin, beygelet hatin, va rojayê dî şer ew tên jî mültecid olarak tên, neşên bênevade. Tên jî şibiya bey na xwe navexwen, çe zehet ken şibiya bey ka naket. Pişvi şerê inşallah dê düz bit. Xweş e göya yani bu geryanê tên tên dixwen, vedixwen, gerin. Şibiya yani ne turistet yabancı iştin var rojê tenê İspanyayê tên mesela çineliye çiyayê me gele delalin çine ağrı çineyê ağrıyê süpanê ciloyê tên gerin paşê tên eliyet gelmed rûnin hemî em niyasın tên gelmed rûnin otelê to awdî to hemî em dost ke. Di kayê me şibiya bey çinîne bey gele bî vê gavê çinîne şibiya bey ekonomîk çe nexweş biye tişt giyan biye ava û ceyane mazot zaten biye 55 milyon heta deve bû me tiştên şehîd jûj bû me tên. Çi gava tên êdî naqliya waya û diya şibiya bey ka naketin tişt gelek giyan biye. Amê te se heta me heydî dîsa askeri ücret zam tê te se zam tê te se hemî tişta yani peke û diya me çi ne. Kanam nişibiya bey. Nem dixwazin û ekonomî biçe düz biba, sistema me biçe düz biba, şibiya bey rehet ban. Me bey gelek hat ki dî vê gavê em neşin şibiya bey heta sê çar sal pêşan hejî xweş bî hindî çi te xêr bit düz nabit. Dedi ça düz bit yani ew ê seyê me gelek ekonomiya me düz ken. Eyvallah. İnşallah dê xweş bit. Aştî dê çê bit. Em hemî yê têkin, têkin, kuêdin, çerkez da zehmet bin ülkeyekî de ne dê barış çê bit inşallah. Dê azadî çê bit. Şu an için e, bir öğrenci olarak değerlendirebilirim çok kısaca. E, Yani çok e, geçinebileceğimizi düşünmüyorum. Yani geçinemiyoruz daha doğrusu. E, Aldığımız her şey e, çok pahalı. E, Gün içinde e, bir öğrenci olarak hani e, süreç boyunca çok gezemedik hani. Gezebileceğimiz e, yani ekonomide değiliz öyle söyleyeyim. İnsanlar çok fazla çalışıyor bence. Çok da istedikleri gibi e, yaşayamıyorlar. Bu bir gerçek. E, yani alım güçleri her istediklerini alamıyorlar. Yani bu da bilinen bir şey zaten. Hani bu şekilde. Ben insanların şu an çok mutlu olduğunu falan düşünmüyorum doğrusu. Çünkü çok yoğun çalışıyorlar ve hani kendilerine ayırabilecekleri zaman çok az, hatta yok gibi. Biz e, sistemi değiştirebiliriz yani e, çoğunluk olarak e, sistemi değiştirebilirsek e, tabii ki de birçok şey değişecek yani. Şu anki durumumuzun da zaten e, sistemle ilgisi olduğu için bu şekilde ilerliyor. Ya, tabii ki de pozitif anlamda etkileyecektir. E, bunu söyleyebilirim.